Xelkê Rojava em li vê dê kampa Domîz em dijî vê şewata li Rojava çê dibe rastiya pê êşan û ne tişkî encamê me exlaqê me ne ku em em wilo kur. Lazim e çi kesê bête vê ev ev ziyana kirî hemî bête muhasebekirin. Weke xelkê Rojava em li vê derkê ne an ji ber ev şewtandina Qamişlo ê Rojavayê Qamişlo tev dekî em jî em dixwazin alîkar bin yanî bi wara. Wan gelekî em jî te'dil yanî gelekî li we hatiye û dixwazin alîkarîkî ji war bikin aliyê munezema be aliyê mela. Xwedê gelek hene Xwedê wek hene bi deh wereqa û 15 wereqa heqê tovê xwe tenê heqê tov û semadê kirîne. Xwedê wek hene hema Xwedê alîkariyê bar bike û Xwedê va munezema jî bara alîkar bin. طبعا em hêvîn munezematê însanî bi şekilek am dikin û munezematê duwelî bi şekilek am dikin. Uma Mutehîda bê UN bê kî bên û alîkariya vê xelkê bikin, tawîda welew cizekî besît ji wê şewata henekê bikin. Tiştê çêbûyî em dibêjin zulmek çêbû, zulmeke zulma bêûjdanî. Gelek dibêjin dibê Meqsûd hatiye şewitandin. Em nikarin bixine sikuraya keskî de. Wextê ku alem jê mehrûm bûa, alem kaskazê wan bi hezara pê direziqîn ji insana û ji heywana tadel alemê hat. Ev agirê çê dibî miletê me dilê me pê ve ye. Ev rizq rizqê zaroka ye, rizqê heywana ye. Yanî me dixwest.